Hasbunallah ve ni'mel wekîl. Di şerê Sûriyê de her deh demjimêran zarokek qelenê dide û jiyana xwe ji dest dide. Rêxistina UNICEF ya zarokan ya bi ser Netewên Yekgirtî ve di daxuyanîkê de ragihand ku li gorî ajansa nûçeyan ya Elmanî ragihandiye ku di şerê Sûriyê de her deh demjimêran zarokek jiyana xwe ji dest dide. Her wiha di daxuyaniyê de got ku derdora 60 ji sedî ji derbideran zarok in, ew rastî tundûtijî û binpêkirinê tên û rewşa wan zehmet e. Li gorî Rêxistina Netewên Yekgirtî ji bo zarokan ku derdora 2.8 milyon zarok li Sûriyê nikarin berê xwe bidin dibistanan ji ber şerê Sûriyê û hejmarek mezin ji wan nekarîne bi yek carî berê xwe bidin dibistanan. Rêxistina Netewên Yekgirtî daxwaz ji hikûmetan û civaka navdewletî kir ku dev ji zarokên Sûriyê bernedin. Ji alî xwe ve Rêveberê Şaxê UNICEF li Elmanyayê Christian Schneider got ku alîkariyên mirovî nikare şerê Sûriyê bi dawî bîne, lê belê ew bi tenê êşên wan kêm dike. Her wiha Rêvebera Giştî ya Rêxistina Netewên Yekgirtî ji bo Zarokan UNICEF Henrietta Fore di civîna Encûmena Ewlehî de daxwaza hejmarek ji tedabîran kir da ku zarokan li bakurê rojavayê Sûriyê rizgar bikin. Fore serbar kir ku rewş roj bi roj xirabtir dibe û ta niha li bakurê rojavayê Sûriyê bêhtir ji 900,000 kes ku di nav wan de nîv milyon zarok hene derbider bûne. Fore behsa wê yekî jî kir ku niha 11 milyon kes li seranserê Sûriyê pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovî hene ku nîvê wan jî zarok in.